Îroj em ê biçin Hewlêr. Hewlêr herî zêde dibe 17 pileyên sîlîzî, herî kêm jî 9 pileyên sîlîzî ye li paytexta Herêma Kurdistanê. Li bajarê Silêmanî niha ji xwe me dîmen nîşan da, keş û hewayeke xweş heye lê hêdî hêdî sar dibe. Herî zêde 15 pileyên sîlîzî ye, herî kêm jî dibe du pileyên sîlîzî serma dest pê dike. Dihok herî zêde 13 pileyên sîlîzî ne, herî kêm jî dibe heft pile. Ew sermaya ku li vê derê heye li Dihokê hîna nîne, dest pê nekiriye. Kerkûk germtir e, Kerkûk herî zêde 17 pileyên sîlîzî ne, herî kêm jî 10 pileyên sîlîzî ne. Helebce 17 pileyên sîlîzî ne herî zêde, dema kêm jî dibe, dibe şeş pileyên sîlîzî li wî bajarê Başûrê Kurdistan. Em diçin Bakur. Bakur her demê ji Başûr sartir e, wan heşt pileyên sîlîzî ne herî zêde û herî kêm jî dadikeve binya sifirê di vê demê de dibe sifir yek pile. Amed germtir e hinekî, 13 pileyên sîlîzî ne herî zêde, herî kêm jî dibe sê pileyên sîlîzî li Amedê. Li Mêrdîn herî zêde neh pileyên sîlîzî ne, herî kêm jî çar pile ne li wî bajarê Bakurê Kurdistan. Culemêrg sar e, xuya ye ji xwe herî zêde dibe sê pile, herî kêm jî sifir yek pile ye li Culemêrgê devereke çiyayî ye. Bajarê Ruhayê 13 pileyên sîlîzî ne herî zêde, herî kêm jî dadikeve şeş pileyan li Ruhayê. Êlih ku jê re dibêjin Batman jî 13 pileyên sîlîzî ne herî zêde, herî kêm jî heft pileyên sîlîzî ne li Êlihê. Rojavayê Kurdistan li Kobanî herî zêde 12 pileyên sîlîzî ne. Herî kêm jî şeş pileyên sîlîzî ne li wî bajarê Rojavayê Kurdistanê. Zêdetir hûrgiliyên din di derbarê keş û hewayê de mamoste Dara bira pêşkêş bike, bira ji wî re bimîne. Hemû beyanê pêşkêş yekê tu duayê ji bo aciz nebe. Axir ji bo aciz nebe. Bo pêşkêş yekê. Çend bajar me gotin ew ê dijî wurdekarekê cihê hêlin bo. Ba ji ku tên û çawa dizîvirin û li ku digerin bira mamoste Dara behs bike. Inca.